Belê bîneran bêguman deverên sinûrî li Zaxo bigire were sinûrê Amêdgê were sinûrê bêguman Şêrwana Mezin Mizûrî Jûrya derbazî bi Radûskan be. Vêrê derbazî Balakayatî be here bo Ranya û Qela Dizê û Pêncûyîn û heta dawiyê. Ev de deverên sinûrî bêguman taybetî jî deverên sinûrî yên sinûrê parêzgeha Dûkê hemû ji aliyê Tirkiyê ve hatine kontrolkirin, çekdarên pkk rateqandine, hatine kûratkiya vê deverê de. Êdî metirsî ser wê deverê jî heye. Gelo ma heta kengî rewş bi vî awayî be? Helbete rewş gelekî tund e. Doktor Serdar Musa Şerîf ew şarezayê siyaseta nêvdewletî û mamosteyê zanîngehê ye û vê rewşê gelek caran me digel nîqaş kiriye. Em dê behsê rewşa henûkeyî digel keyn. Niha li Zaxo digel me ye. Doktor dema te baş be. Heger li vêrê ev destpêşxeriyê bête kirin. Ew cihên ku pkk tê de ne li Çiyayê Gare, li Çiyayê Metînan, li Kuratkiya Herêma Kurdistanê bi destpêşxeriyekê wan deveran çûl ket. Bêjît êdî ev devere min çûl kirin, tunê li min hêlan, êdî ez amade nîme şerî bikem, pêxeme te ku ev devere jî weke deverên sinûrî wêran nebin, xelkê wan derbider nebîn, xwezayê wan nehête enfalkirin. Gelo tiştekê mantiqî nîye? Bo ev îrade li cem wan nîne? Ma çi li hember artişa Tirkiyê li ber xwe bidin? Spas kak Hekar bo vê derfetê. Rastî ev babete gelek cara me nîqaş kire jî ki vê babetê dûmahîkê babet yek ez bêjim min li bajêrê Amêdiyê bî gel hindek mêvanê te êdî bî tûrê teselî me basê vê babetê kiriye. Ya rastî bitin pirsa PKK'ê di pirseka mezin e bo Herêma Kurdistanê. Her ji destpêka sala 1991 û damezrandina Herêma Kurdistanê di ev kêşe wan ser êşî bo Herêma Kurdistanê dirust bûye. Taban wê wextê jî ke PKK bi xortayeka meztir e ji vê xortaya nuh ke di meydanê de hebî. Şer û pêdadanên mezin navbeyna hêzên PKK û Partî Demokratî Kurdistan û piştî PKK û Hikûmeta Herêma Kurdistanê de dirust bîne li nav Herêma Kurdistanê de. Pkk serdemê salê berî 2000 a berî girtina Abdullah Ocalanê PKK yekî ciyawaz bî ji PKK piştî ku Abdullah Ocalan hate girtinê û siyaset û stratejiya wê jî ke hatiye gorînê. Wate ew siyaseta berî nûke ku hebû Kurdistana mezin axa hemî Kurdan û PKK şerî pêxameta rizgarkirina Kurdistana mezin Diketin hatiye gorînê piştî girtina Abdullah Öcalanê bo demokrasîkirina komelgeha Rojhilata Navara yan demokrasîkirina projeyeka projeya demokrasîkirina komelgeh û welatên Rojhilata Navara yanî bereke ji hedê xwe meztir PKK daye ber destê xwe jî. Ya dî jî dîtina min PKK'ê piştî salê 2000 jî çi xêr û bereketek wisa mezin bo Kurdistan û wan nebîye pitir cik zerar gehande di Herêma Kurdistanê. Di navenda PKK yan şerê PKK pitir dikevite Bakurê Kurdistanê. Ew navend nûke bin destê PKK danîn dewleta Tirkiye şiye hemî di wê navendê yan wê coğrafyayê kontrol biketin PKK bînitin nav sinûrê Herêma Kurdistanê. Destpêşxeriya prosa aştiyê ku li ser demê di Erdoganî di sala 2012 û 2013 wana dest pê kir cik Beşeke hêzên PKK ku li Bakurê Kurdistanê bîn ew jî hemî hatine her roj Başûrê Kurdistanê li vêrê cêgir bîne. Hala hazir jî ew rewşa ku nûhke rastî rewşeke nalebar em hemî tê de dijîn. Hawlatiyê Herêma Kurdistanê, gundiyên Herêma Kurdistanê aware bîne, milk û malê wan hatiye sotandinê. Dewleta Tirkiye jî derfetek mezin dîtiye. Dîtina min li vêrê xaleke giring heye ku mirov li ber çav bigirtin. Taban ji aliyê siyasî ve ku hem herê hikûmeta Herêma Kurdistanê hem jî hikûmeta Tirk hikûmeta Iraqê û hikûmeta Tirkiyê jî daxuyaniyên ciya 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 dane. Yani nav bera daxuyaniyên hikûmetê Iraqê rawişkarê Sudanî El Şemerî amaje pê dike ku tensîq navbeyna hikûmeta Iraq û hikûmeta Tirkiye taybet vê hêrişê de yan van hêrişa de heye jî. Li aliyê dî berî rojekê jî Doktor Fuad Husên Wezîrê Derve yê Iraq û Cêgirê Serokwezîrê Iraqê ku nûke li civîna NATOyê li Amerîkayê amaje pindê kir ku hîç tensîqek yan hîç rêkeftinê navbeyna hikûmeta Iraq û Tirkiye de taybet vê hêrişa de nînin jî. Ev e daxuyaniyê te gelek Belê doktor helbete eger em behsa rewşa me hemî kesa zor zor narûne. Doktor te behsê berwarekê kir li sala 1992 demê ku hêza pêşmerge viyane li gel Yebalinda derbazî Çemcî nafrêkan ya Dûskîjûrya bibin li wî demî 92 li serê wan çiyara. Pkk teqel hêza pêşmergê kiriye nekariye. Heta vê gavê ew devere vala ne. Vê gavê Tirkiye hat ke ew dever heme girtiye. Em dê behsê rewşa meydanî bişopînî. Pkk te gotî ku Fuad Hisên bêguman serokatiyê dîplomasiyeta Iraqê dike daxuaniya wî mantiqîtir e ku fêlen hîç tenzîqek nîne. Kewata kî sedeme gelo? Tirkiye her têt û têt. Me tirsiya vê yekê kî pêwîst e stûyê xwe bigirît? Kak Hekar tu zanê dîtina min PKK rast e hêzeka naşer'îye li sinûrê Herêma Kurdistanê û sinûrê dewleta Iraqê tacik. Domahîk kombînên berpirsên Iraqê gel dewleta Tirkiye jî seredana xwe ya domahîkê Erdoganî bo Iraqê û Hewlêrê jî ku hebî berê çend meheka jî Iraq amaje pêndekî ku PKK rêxraweka naşer'îye li Iraqê û Herêma Kurdistanê de jî divêtin ev kiryane bêne rawestandin. Daxwazên Tirkiye zêdetir ji vê babetê ne, zêdetir ji heddê Iraq û Herêma Kurdistanê ne. Tirkiye divêtin Herêma Kurdistan û Iraq haw beşê wê bin ku şerê PKK'ê bikin. Herêma Kurdistan û Iraqê ji ev êk red kiriye. Layenekê dî vî babetê ji heş. Nav dewleta Iraqê de ku hêzên welaî yan hêzên bereyê muqawemet ku Îran piştgiriya wan dike, tensîq û Peywendiyeke tund li navbera wan û PKK'ê de heye, bi taybetî ji devera Şingar û beşên din yên navça Madda 140 sinûrê Kurdistanê derveyê Herêma Kurdistanê de heye. Hikûmeta Iraqê neşêtin vê babetê hesim bikin. Rêkeftina Şingarê hatiye îmzakirina beyna Herêma Kurdistanê û hikûmeta Iraqê de bo asayîkirina rewşa Şingarê bo ve zivirîna hawlatiyên Şingarê bo deverên xwe û jiyaneke asayî Bûn wê dirê te. Hukmê hindê ku Îran bi xwe xwe ji xwedanê xwe û hindik bername û stratejiyên û devera Şingarê wekî navçeyeke stratejîk bo sinûrê bo yanî ciheke bo hindê ku Îran bişêtin peywendiyê xwe gel Sûriya tundtir bikitin rêreweke bo dirustkirina vê peywendiya xakî. Îran jî hez nake ku pkk li vê deverê çol bikitin çiku nê çolkirina pkk Li vê deverê dibite hokarê hindê peywendiyên Rojavayê gel Îranê, Rojavayê Kurdistanê gel Îranê bêne qutkirinê. Çê layenek namîne peywendiya dirust biketin gel aliyê dê Sûriyê. Nêzbet bi Herêma Kurdistanê em behsê bikin. Vê babetê hêza PKK ku nûke li Herêma Kurdistanê heye ez bawer dikim hêzeka gele gele kêm e jik. Neşêtin tuwanayê bergiriyê beramber hêzên dewleta Tirkiye de nînin. Yek xalê li vê dirê heye em ê vê ez amaje pê bikim. Çima Tirkiye bi vê hecmî ve vê gavê hatiye nav sinûrê Herêma Kurdistanê û şerê PKK'ê dikitin? Amaje bi hindê ye, amaje bi hindik babeta de ku Tirkiye stratejî û pêngavê xwe hene nevêtin ev van pêngava yan van derfeta ji dest bidin. Tirkiye didît ku hêdî hêdî hêzên sinûriyên Iraqê dihatin Rebîe yan binkeyên leşkerî li vê deverê çêdikirin xelkê deverê jî Diçûne gundê xwe û hêdî hêdî jiyan asayî dibû heta weke bêjin biçin ser sinûrê Tirkiye û Iraqê asayî bikene ve. Ev babete bo Tirkiye yan bo stratejiya Recep Tayyip Erdogan digel stratejiya Recep Tayyip Erdogan nagotin. Maweyekê zor zor e Recep Tayyip Erdogan dibêjtin em divêtin navçeyeka umq yan kîratiya seh kîlometreka li sinûrê Îranê heta wekî bêjtin Sûriye û wê re heta Behra Spî çêbikin da ku li vê deverê hêzên tundrew yan hêzên terorîst yan hêzên ku ew dijatiya wan dikin ku şerê Tirkiye dikin neşên li vê deverê bi kar bînin bên hêriş bikine ser Tirkiye. Taban hemî babet jî pirs ne mesela PKK ye. Xwendina kûr pêwîstî vê babetê heye. Armanca Erdoganî Armanceke zêdetir şendê heye, lawazkirina Herêma Kurdistanê, lawazkirina Rojavayê Kurdistanê, nehiştina ew tiwana û tiwaneyên siyasî û leşkerên Herêma Kurdistanê. Divê din van babeta mirov kûr neketin pirsa PKK'ê de. Pirs meztir e ji pirsa PKK'ê, pirs maneweyê Herêma Kurdistanê, pirs stratejî yan jiyaneweyê Herêma Kurdistanê. Ev pirse dibe gelek rehan dê tu hebe. Lê mijar hecet e hecet. Baş e bi dîtina te yanî diktor bi seraheten ez tu xelkê wê deverê ne. Eger hebûna PKK neba serê ven çiyaya şer digel Tirkiyeyê nekiriba, hêrişî serbazê wan nekiriban, hebûna wan neba, tunêrê wan neban, tevlî heviyê dirustkirina tevlî heviyê neba gelo hîç hêceteka dî mantiq tê de hebû ku Tirkiye bi vî awayî bihête pêş? Axiftina we dirust e kak Hekar, dirust e. Bes da bo bo cenabê we nimûneyekê nimûneyekê bêjim. Em li Herêma Kurdistanê xwe xwe jî heta radeyekê mezin xetabar in ku me yani ev rewşa hate durustkirinê û em bi erkê xwe nerabîne. Dabînkirina asayişê Herêma Kurdistanê, gundên Herêma Kurdistanê. Ku pêwîst bû ji aliyê hêzên pêşmergeyê li Herêma Kurdistanê bêne dabînkirinê, em vî erkî nerabîne. Ev e pirsiyareke cidî ye jî. Ez bo cenabê we bêjim, we xaniyeke, hîn li gerekê geriya, hîn kolanekê de dijîn, dergeh û pencer û hemî tiştê hûn vekirîne, şev û roj vekirîne. We vêtin dizek nayête mala we, tiştekê mala we nedizitin. Yanî Herêma Kurdistanê vê rewşê de ne. Dizanî Herêma Kurdistanê neşiye sinûrê xwe biparêzitin, taybetî jî gel Tirkiye. Ez nabêjim parastina sinûrê Herêma Kurdistanê gel Tirkiye erkê hikûmeta Herêma Kurdistanê ye. Pitir hikûmeta Iraqê pêwîst bû ku zûtir mawê van 23 salan de pêngavên cidî hatibîna avêtinê de pişîna ev sinûrê navbeyna Herêma Kurdistanê û Tirkiye de hatibiya temînkirin xelkê Herêma Kurdistanê çûbîna ser gundê xwe û ne hêcet tenê bo Tirkiye durist kiribîna belku rêk jî nedabîna ku pkk çalakiyên xwe bi vî şêwî hecmî li Herêma Kurdistanê berdewam bikit û hêriş bikit ser Tirkiye yan bibit metirsî bo ser asayîşa Herêma Kurdistanê. Nûke hindik aliya me jî pkk hindik çek û teqemeniyên pêşketî bi destî de hene ez bawer dikim wekî bêjin hikûmeta Herêma Kurdistan Iraqê jî nevêtin wekî bêjin rûbirûbûnek li navbeyna wan û hêzên PKK'ê de dirust bitin. Bes pirsiyara serekî ew e ku em li Herêma Kurdistanê pirsiyara ji xwe bikin. Ez taybetî vê pirsiyarê Partî Demokratîk Kurdistan jî dikim. Halê hazir de teqrîben du heyvî dî sê heyvî dî hilbijartin heye. Ez bawer dikim tesîreke mezin dê li dengê Partî Demokratîk Kurdistanê kitin. Çi ku nê sinûrê cografiya Partî Demokratîk Kurdistan e. Sinûreke ku dengderên Partî Demokratîk Kurdistanê lê dijîn û heta noke jî neşiya Partî Demokratîk Kurdistan hikûmeta Herêma Kurdistan neşiya asayişa wan biparêzin. Belê belê doktor asayişa wan deveran ji bîra te ye. Sala 92, sala 95, 98 berdewam şer hebûye li van deveran. Heta şerê rastewxwe digel PKK hebûye. Lê PKK her ev çiya neberdane. Yanî xelk viya biçite ser gundên xwe bi navê Herêma Parastina Medya û Cumhuriya Zapê û nizanim kîrê û kîrê yanî rêgir bûye. Yanî çend qurbanî jî hatine dan her nehêla xelk biçite ser av û rizqê xwe. Yanî ev jî rêgiriyek nebûye gelo ku hewldan hebûne lê aliyê beramber qet mecal nedaye. Kakek kar dewletdariyê de dewletdariyê de hindik binema û rênima û erkê xwe yê hene. Herêma Kurdistanê ez çavê dewletdariyê berê me berê xwe dime Herêma Kurdistanê. Çavê partekê siyasî berê xwe nadime Herêma Kurdistanê. Herêma Kurdistanê hikûmeteke sinûrê coğrafiyekê berfireh kontrol dikit hêzeka pêşmerge bi hêz bi tund yan tund de heye rêjeyeka berfireh hêza pêşmergeyê hene. Ez vê babetê vê pirsiyarê wekî bêje erkê hêzên pêşmerge dibînim erkê hikûmeta Herêma Kurdistanê dibînim ku parastina gundên Herêma Kurdistanê bike ji PKK û Tirkiye jî nabitin hêcet bête dayînê bo hindê ku PKK hêriş bikin ser ser gundên Herêma Kurdistanê xelkê Herêma Kurdistanê herasan bikitin rêkê nedit biçe ser gundê xwe. Yan ji aliyê dî ve ji Tirkiye bêtin vê babetê bi kar bînitin gundên Herêma Kurdistanê tune. Erkê hikûmeta Herêma Kurdistanê Wezaretê Pêşmerge ye ku hêzên xwe yê pêşmerge çalak bikitin. Erkê hêzên pêşmerge Wezaret Pêşmerge ye. Asayişa bo gundên Herêma Kurdistanê bo hawlatiyên Kurdistanê dabîn bikitin da ku ne PKK ne Tirkiye jî bişêtin teratînê asayişa Herêma Kurdistanê bikitin û domhêkê jî ev tecrübe bidin. Bila em îhsasa yan etûfetê bidine layekê. Axirîn wita min jî ew e erkê hêzên pêşmergeyên Kurdistanê ye ku parastina jiyana hawlatiyên Herêma Kurdistanê li her devereke Herêma Kurdistanê bêxin ser şanê xwe. Pêşmerge li malê nabit rûyîn dixwarê bêjin wellahî PKK şerê min têket rêke nade ez biçim gundê xwe. Erkê te wekî pêşmerge ew e ku tu bergirî li axa xwe bikî a gundê xwe bikî. Belê doktor. Gotin Kirmancî. Belê Doktor Serdar Musa Şerîf şarezayê siyaseta nêvdewletî mamosteyê zanîngehê li Zaxo. Gelê spas doktor.